Ez bi qurbana vê alê bim, ev al çiqasî şêrîn e. Şewq û şemala vê alê cerg û dilê min dihelîne. Ez xwazim tişkî ji mirîşk û qaz, ez ê bêjim rêbaz. Rêbaz û mirîşk û qaz şiklê wan dişibihê weke şiklê beraz, bi qurbana beraz bin. Çend gotina ji rêbaza faşil, rêbaza şilat ya re bêjim. Lingê we li ser serê we û ne li ser kêfa we. Rojavaya vê alê ya û rojavaya vê alê bimînê û ê zimanê xwe dirêj bikî û ê ku gavê xwe zêdeyî xwe bavêje hestiyê wî jî li wê dê nayên veşartin. Bijî YPG, bijî YPJ, bijî Rêveberiya Xweser, bijî birêz Mezlûm Ebdê General Mezlûm Ebdî û silav û rêz hevalên welatparêz û bimirî rêbaz û mirîşk û mirîş beşk û qaz, şiklê wan û serê wan wekê beraz. Hurmeta min ji her yekî welatparêz re heye. Lê ez bes behsa wan kesa kim ew kesê ku zimanê xwe bi şev û ro li ser layfikê xwe bazdayî tirsonek û ceban û bêzirav li ser şoreşa Rojava dirêj dikin, li va dera xebera din, gotinê bêexlaq dibêjin. Gotinê bêrûmet dibêjin wek exlaqê xwe û exlaqê rêbaza xwe. Got rêbaza wan şanî wan dayî. Ez xwazim min ji wa re bêjim li ser serê we ev al. Hûn ê bimînin bê hal û bê mal. Silav û rêz hevalê birêz. Bijî YPG.